Li ser tê darên ki zwanan bi awayekî xwezayî û li derdorek berfirehşîn dibin. Zû de ku gelek berên cuda ji darekî zwanê dihatin hilberîn. Lê ev demeke qehweyekî zwanan jî tê çêkirin. Komeleya nasandina berhemên Sêrtê bi projeya em bi hilberîna ki zwanê dikevin qezencê dest bi hilberîna qehweyekî zwanê kir. Ji bo menengîça me jî yaymış bikin, destekê we jî em dixwazin. Kursiyerê me tevekî hîn bibin înşallah. Em tevekî menengîç em ê çê bikin. Daha da jî ev ê zêde bibe. Ürüne me yaymışî ve hatta Türkiye nabe Doğu ya Güneydoğu Türkiye ve hatta Avrupa, Amerika'yı diğer kıta tevekî ev ê menengîçî yaymış bikin. Bi xêra vê projeyê ciwan jî çêkirina vê qehweyê hîn dibin. Kizvanı çoğu çetkin em vezonin, kahve çoğu çetkin em vezonin. Em hadi mekılkede em piçi kelon em hevdon piçi dizi buri em hemi yoğu berdo. Ev proje bi alîkariya Wezareta Karên Navxweyî êdeh mehan bidome. Ji bo vê projeyê 41,000 lîre hat veqetandin. Proje bi mamosteyekê û 10 xwendekaran dest pê kir. Mamosteya hilberîna qaweyekî zwanê diyar dike ku armanca wan nasandina bajarê wan e û ji bo ciwanan derfetên kariyê nû derxin holê. Bizlere getirilmesi suretiyle